Kurdekî biçûk im, welatê min mezin e, tijî rêl û çiya ye. Wextê ez zanîngehê bûm pirtûkek ket destê min, min ev pirtûkê girt, xwend, qedand û rabûm. Ev pirtûk ji zimanê rûsî hatibû wergerandin li ser zimanê tirkî. Ew wext hîn werger di edebiyata me de belav nebibû. Helbet li ser vî karê kedek hebû lê mîna îro nebû. Ez bawer im ku salê pêşiya me karê wergerê ji wan salan jî çêtir be. Hêviya min ev e. Ev pirtûka ku behs dikim gelek bala min kişandibû û min dixwest ku vê pirtûkê bi kurdî jî bixwînim. Lê mixabin min ne zimanê rûsî dizanî û ne jî kurdiya min têrî wergerê dikir. Rojek li ser medyaya sosyal ez rastî vê pirtûkê hatim. Ev pirtûk ji Weşanxana Nûbiharê ji aliyê Medenî Öğüt ve hatibû wergerandin. Bi kelecanî ez çûm pirtûkfiroşê û vê pirtûkê standim. Yek ji xwe re sê çar heban jî ji bo ku diyarî bidim hevalên xwe min stand. Belê mêvanên Mêvanî Podcastê. Piştî van gotinan ka em binêrin ev pirtûk kîjan e û mijara wî çi ye. Ez kurdekî biçûk im, welatê min mezin e, tijî rêl û çiya ye, tijî berx û bizin e. Mijara vî pirtûkê welatekî bindest û miletekî negihiştî û nezan çawa radibe ser pê xwe û di pêvajoyê de çawa ji cîhanê re dibe model. Ev gel fîn e û ev welat jî Fînlanda ye. Fîn jî Fînlanda jî ji aliyê gelek kesan hatiye bihîstin û tê zanîn. Lê di pirtûkê de du peyvên biyanî derbas dibûn. Saûm û Saûmî. Gelo ev çi bûn û dihatin çi wateyê? Em ji wan re dibên Fîn, ew ji xwe re dibên Saûm. Em dibên Fînlanda, ew dibên Saûmî. Saûmî tê wateya çamûr û şilekê, Saûm jî welatiyên wî şilekê ne. Ev nav ji dîrokê ve tê. Fînlanda heta sala 1811 bi hemû saziyên xwe yên fermî û çandî bindestiyên Swîdiyan bûn. Piştî şera ku di navbera Swîd û Rûsya de diqewime nîvî Fînlanda dikeve nav axên Rûsya û Rûsya xweserîkî çandî dide Fîniyan. Heta wî demê Fînî bi nezanî û cahiltiya xwe di nav perîşanî û feqîriyê de bûn. Lê ev perîşanî û feqîrî ne tenê aborî û matî bû. Ev feqîrî feqîriyek aborî, çandî, hunerî û çandinî bû. Piştî Rûs ku xweserî didin Fîniyan, qedera Fîniyan em bibêjin ji nû ve dest pê dike. Nivîskarê vê pirtûkê Grîgorî Petrov di Rûsyayê de papazek navdar e. Ji ber gotinên xwe yên siyasî tê afarûzkirin û ji Rûsyayê derdikeve. Wextek li Fînlandiyayê dimîne û çavdêriyên xwe berhev dike û ev pirtûk derdikeve holê. Grîgorî Petrov însanê nezan û cahil bi çamûr û şilekê sembolîze dike û di pêvajoyê de ev însanê nezan û cahil çawa bi destên xwendî û rewşenbîran ve dibên sosinên spî û kulîlk vedikin. Di pirtûkê de karakterê sereke Snellman e. Snellman zanyar, siyasetmedar û rewşenbîrek hezkirî û navdar e. Piştê Rûsya ku Fînlandiya tevlî axê xwe dike û xweserî dide Fînlanda, Snellman û hevalên wî dest bi hereketek dikin. Ev hereket rabûn û vejîna Fînlandiyayê ji xwe re dikin mexsed û dest bi xebatan dikin. Ev hereket li ser gelek fikran difikirin û li ser wan fikran nîqaş dikin. Di nav van fikran de fikra netewî derdê pêş û xebatên xwe bi zêdeyî li ser fikra netewî kom dikin. Snellman û hevalên wî her hebê li çar aliyê welat belav dibin û ji xwendekar ji xwendekar, memûr, gundî, rêçberan digirin heya ku dengê wan digihê bi her welatiyan ve gotûbêj pêk tînin û behsa girîngiya wan tiştan dikin ka ev tişt çi ne. Fikra netewî, zimanê zikmakî, çand, xwendin, huner û zanistî. Ji bajaran heta gundan, ji dibistanan heta zaningehan, ji kolanan heta leşkergehan û li hemî saziyên fermî ev peyv tê belavkirin û îro welatekî ku ji dinyayê re bûye model derketiye holê. Xatirê we bimînin nav xêr û xweşiyê de. Ez kurdekî biçûk im, welatê min mezin e, Ti jî rê lû cî.